ji çarçovê xola Iraqê ya tapapê û jiyariyên paşê xistî ji gera Pazdê. Nûnera Kurdistanê divê xolê da ku biryar e li roja çarşembê yariya xwedîgeliyana kerek di nav yarîgeha Zaxoya Nîvdewletî da encam didu. Piraniya yarîkeran ji bo vê yariyê Kurdin piştî çûna 16 yarîkerên yanê û yarîkerên Kurd jî didine diyar kirin ku divêt em biselmînin. Hêz û şiyanên me ji yarîkerên pîşekar kêmtir nînin. Rastî piştî ew yarîzanên me pîşekar û ew ji derveyê bajêrê hemî çûyne mal îdara Zaxo biryar da kurê xwebî bikim kurê Zaxo bikin. Rast e hemî hezirkirdê bi zehmet bit û neşin xola Iraqê pirêve bin. Belê bilekes ew yariya borî li gel navên mîsan misavê me gele baş bî. Hemî kurê bajêrê Zaxo bî. راستيات باسم في العبة قلب وما مهمة باسم دوري عراقي شامل الملعب خو فايدة نبينا إسلامي تشتكي باش كن بو جمهوري تشكام خلق زخ وامي وديار كن أمناش كاسي كيمترن أمي هوت راستي اللعبة دي ما شاو تعال مستواك باش تقدم كير باش شاو دوي ما عم تعبي عم تشمي سليماني لعبي أمريكي هوتن فريق ما بتشاكي وتخور أو شيء سبب تعبان يا تعبي بيوريكي بس إسلامي في لعب بكن بوسين نقطة ما تشتري في بترنا فيش بوسين قدام هادی ئەحمەدê rahênerê yana Zaxo çûna yarîkerên xola Iraqê û hatina yarîkerên xola herêmê bûye bargîranî li ser milên wî ku di demekî Kurda ye ev gorîne durist bûyne. استطعنا به پشکداریا یاریگری نوی ناوا پیکات خول هرما کرسانه دا و پیکات به تمامی هاتا گورین و ماوا بتنه روژک بو نابرا یاریامل هرمه و یاریا گازا میسان لهر واکی ما گوتی امشیان یاریگری نوی پشکدار بکن و به پلان و تکتیک یاری بکن و ام بکمترین انجام جیاری در کپتین و مدوخال لسر آخا خوش دزدان که بسده ما دور کپتنا یاریگرین سرکی و پیشکار بتنه مخالک بدز و اینا Di demê nûkeda yana Zaxo ewa bejdar dixola Iraqê ya tapapê da di rewşekan nelebar ye piştî dest ji karkêşana serokê yanê ku 16 yarîkeran jî yane bi cihê leyo desteka nûyayê biryar daye bi êk pêkate beşdariyê di her du xolên Iraqê û herêmê da veketû. Encamên lawasiyên yana xwe di nûkeda li dîxwasta piştevanan nînin ji ber ku ji sercemê 14 yariyan bi tinê serkeftinek û di gel 6 wek heviya û heft dorandinan dayne û bi neh xwalan li rêza hevdê dihête dîtin. Yarîzanên Kurd beramber taqîkirina xwe ya duwê ne ji xola Iraqê ya tapavê beramberî yaneya kerek. Ev di demekî da ye ku piştî 16 yarîzanên yana Zaxo xola Iraqê bi cihê layo. Kargêrî û rahênerên yanê neçar bîn bi pêkhateyê serekî yariyê bi yarîzanên Kurd bikin. Zêrevangulê Badînan Sat Zaxo.